Kongra Star di demê bê de wê li bajarê Dêrikê êdî civîna xwe ya salane li dar bixe. Helbet niha êdî amedekariya xwe dike ji bo civînê. Ji bo agahiyên zêdetir niha me berê xwe bidin mêvana xwe li gel me hazir e Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Dêrikê Wefa li gel me hazir e. Mamoste Wefa dema te xweş be amedekariyê ku hûn dikin yan jî hûn ê bikin ji bona ke civîna xwe ya salane çi ne niha û em dixwazin wê yekê ji te nas bikin. Mijarê herî sereke ku wê were nîqaşkirin di civîna we de wê çi bin? Dembaş ji bo Televîzyona Ronahî, ji bo hemî temaşevanên Televîzyona Ronahî, ji bo hemî jinên kedkarên yê cîhanê, ji bo hemî jinên ku di hemî asta de li ber xwe didin, em jî bi riya Televîzyona Ronahî ji we re dibêjin dembaş, silav û rêzê xwe jî ji bo we pêşkêş dikin. Niha destpêka axaftinê te got, Ne hema Dêrik, li seraserê Bakur Rojhilatê Sûrî tedî sal bir bi dawî ve diçe, em hezirtiya civînê xwe yê salane dikin. Civînê me yê salane ne şeklê konferans lê hema bêje wekî konferansa em ê çi çê bikin. Niha ji bo bajarê Dêrikê jî hezirî têne kirin. Dawiya salê ye, tiştê ku me di vê salê de kirî, tiştê ku me encam jê girtî, tiştê ku me yanî bername û pîlana wê çêkirî di vê civînê de em ê nîqaşa wê bikin. Me çi bi ser êxist, me çi nîvco hişt, me em ê çi temam bikin nîqaşa va tişta wê werê kirin. Tevî ez li vîrê bînim bi riya televîzyona Ronahî yanî di hemî ala de Jin li pêş ketiye, jin di hêla eskerî de li pêş e, di hêla siyasî de li pêş e, li ser milê me dimîne di qada civakî de. Em çiqasî wekî Kongira Star û Hereketa Jin me kariye xwe bigihînin va jina, me kariye em va jina bi sîstem bikin, bi rêxistin bikin. Civîna me li ser vê mijarê wê werê ew kirin, me me xwe gihandiye êş û azarê çiqas jin di vî bajarî de bi tev beldatê gopê ve girêdayî Yanî berav koçerat me çiqasî kariye em êşê va jina guhdar bikin, me çiqasî ev şideta ku li ser jinê tê kirin, ev ya li ser jinê tê kirin me yanî me tam xilas nekiriye, me heta çi astê şikandiye, me heta çi astê xwe tê de azad dîtiye. Civîna me jî wê derbarê va tişta de bê. Belê mamoste Wefa dikarî dîroka taybet em bêjin civîn ku wêrir darxistin wê kîjan dîrok be di kîjan rojê de be? Civîna me wekî bajarê Dêrik dehê heyvê dikeve roja çarşemê. Belê. Ji bona kê kar û xebatên we yê sala derbasbûyî te me re parve kir. Lê ji bona kê sala bê hûn çi plan dikin pêş bixînin êdî bidin destpêkirin di nava saziyan de. Bi taybet niha ev konferansê ku li komînan seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê tên darxistin dibêjin gerek rola jin ya sereke di nava civakê de hebe. Yanî ti bend ti em bêjin qeyd li pêşiya wê tune bi da ku jin bi rola xwe ya xwezayî re bi di nava civakê de. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Yanî destpêka xwe de min got, min got di hinek aliya de em bi ser ketine, tevî em jî ev îrada xwe, quweta xwe, hêza xwe ji vî alî de digirin. Alî me yê civakî maye, yanî tiştê ku me di 2025 de Me qezenc nekirî, me bi ser neyêxistî. Li bîr bînim yanî me di 25 de gelek pîngavê baş avêtin, gelek tiştê xweş hatin çêkirin. Ji ber ku hêviyê me di 2026 de em pêk bînin, min got yanî em xwe bigihînin hemû jina ne hema jinê Kurd ku li vî bajarî de Em bigihînin hemî netewê ku di vî bajarî de hene. Em li êşa va jina em bibin merceî ji va jinê ku di vî bajarî de jiyan dikin û yanî hêviyê me yê sereke em serokatiya xwe azad di nav xwe de bibînin. Ev ê jî destê destê jina xurt bike, destê hêviyê va jina xurt bike ber bi rojeka nû ve, ber bi azadîkî nû ve, ber bi jiyanekî nû ve. Yanî hêviyê me di 2026 de tiştê ku me bi dest êxistî em biparêzin, destkeftiyê vê şoreşê bi keda jinê hate çêkirin, destkeftiyê vê şoreşê em bi hezara pêşengê jin xwe feda kirin heta ku em gihandin vê astê ev e serê 13 14 sal e şoreşa Rojava. Bi pêşengtiya jina dest pê kiriye. Ez dibêjim di destûrê Sûriyeyê nû de jî bi pêşengtiya jina wê were îmzekirin. Yanî heger jin nebe sîstema Sûrî rûnanê, heger jin nebe nîzama wê destûra wê wê bi çareser nebe ne ku rola jin sereke bê tê de. Belê. Mamoste Wefa ji ber te qala destûra Sûriyê kir û hikûmeta veguhêza Sûriyê divê em qalayê bikin ji ber ku ev hikûmeta han rê nade jinê ku jin bi rola xwe ya sereke rabe. Ji bo jinên Swêdayê, jinên Elewî yên ku li berava Sûriyê dimînin, ti tensîq di navbera we wan de heye ku hûn karîbin xwe bêtir li nava Sûriyê bi giştî, em nebêjin li herêma Kantona Cezîrê, li nava Sûriyê giştî hûn karîbin bi roleke rêxistinî aktîv bilîzin? Helbeta tensîq heye yanî heger em bi xwe bi xwe neçûne lê hevalên me çûne tensîq çêkirine li cem me bi xwe li vê derê jinê elewî hene jinê ji Swêda ê ku malê xwe terk kirine hatine li vî bajarî rûniştine ekîde tensîqa me bi wan re heye yanî dest bi dest em bi hev re ne hema jinê Swêda ne jinê yê ku elewî yê ku hatine Dirzî ne Jinê Êzîdî ne, jinê ku ji Efrînê ne, ji Şehba ne, ji Serêkanî ne ev bajarê ku hatin dagirkirin ji alî DAIŞ, ji alî desthilatdara Şamê ve me heta astekî xwe gihandiye hema heman hemî jina. Em ê jî wekî jinê Kurd destê me destê we de bin, bersiv ji dîrokê re, bersiv ji demê re, bersiv ji Çi kesê ku di fikirê wa de, di hizrê wa de jin bi ser nakeve, destê me destê hev de pêşeroja Sûrî em jin em ê diyar bikin. Yanî ez nabêjim mil bi mil wek hevî bi hevalê mêr re lê bê jin jî wê destûra Sûrî, nîzama Sûrî bi ser nekeve. Ev jî hêviyê me di 2026 de em vê vê çareseriyê bi hev re bikin. Belê. Niha ji ber danûstandinên we bi jinên Swêdayê re heye. Hûn çawa iqbala we dibînin? Civaka Swêdayê çawa yî ji bona kê em bêjin ku jinê deyne pêşeng ew jî li kêleka mêr cihê xwe di nava saziya de bigire. Hûn hişmendiya xelkê Swêdayê ji bo vê yekê çawa dibînin? Rastî yanî ji sîstema rêveberiya xweser, ji sîstema ku Jin li kêlek mil mêr wekhevî sîstema hevserokatî em dimeşînin rastî jî mavîn ecêmayî yanî çawe bi hev re kar tê meşandin lê ez nabêjim li aliyê wa jin hatibî tehmîşkirin jin hatibî çewsandin dibin yê wa jî yanî gorî gowa digot adat û teqalîd û sîstem û nîzam û yanî tiştê ku li cem wa derdiket. Lê li gorî sîstema Rojava, sîstema me ez taybet bêjim ji bo bajarê Dêrikê rastî jî iqbalekî gelek xweş, iqbalekî gelek baş yanî eva jina bi pêşwazî, bi bi rêzdarî, bi hirmet yanî tiştê ku li Rojava dîtin li cem xwe nedîtibîn ji ber wê yekê Yanî teqil zû li cem wan hate ew kirin, zû qebûl dikirin. Yanî jin çawa îrada xwe dide pêş, jin çawa dikare mehafilê diwelî, jin çawa dikare siyaset di nav quwetê eskerî. Tiştê ji me re digotin me bihîstiye. Yanî em pê dizanin ku netewek li ser erdê heye, quwetekî wayî li ser erdê heye, jin vê rolê dileyî hew yanî bi axaftin bî di warê pratîk de, di warê emelî de hatin waqe dîtin. Rastî jî Yê me jî cihê rêzdariyê ye, cihê xwe me jî em xwe bigihînin va jina, em karibin li va jina jî xwedî derkevin. Belê. Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Dêrikê Wefa Salih gelekî spas gotî tevî bernameya me bû ev agahiyên han di derbarê me de bi me re parve kirin. Gelekî spas. Gelek spas ji bo televîzyona Ronahî jî.